Bû rastî nerazîbûna akademîsyenên Kurd hat. Akademîsyen berevajî Xetîb Dicle vê demê tam dem avakirina dewleteke serbixwe dibînin û dixwazin rayedarên Başûr vê firsendê heba nekin. Akademîsyenên Kurd ku ji bo konferanseke Kurdistanî hatibûn Amedê, gotinên siyasetmedar Hatîp Dicle ên derbarê Kerkûk û amadekariyên îlankirina serxwebûna Başûrê Kurdistanê de bi tundî rexne kirin. Akademîsyenan berevajî Dicle aşkere kirin ku Kerkûk Qudsa Kurdistanê ye û dem jî dema serxwebûnê ye. Vê beyanê wek beyaneke gelek yanî bê sihûd dibînim. Xwezî Xatîb Dîcle wek kurdekî ku 15 salên xwe di girtîgehan de derbas kiriye tiştên wiha negotina. Vana tiştên gelek eletewş in. Serxwebûna Kurdistanê fersendeke tarîxî dîrokî hatiye ser Kurda. Kurd divê pêşiyê wek ku Serok Barzanî kifşkiye ewilî referandûmekê çêkin û piştî referandûmê bêguman divê serxwebûna xwe îlan bikin. Akademîsyenan axaftinên Hatîp Dîcle ku netewe dewletê û dewletbûnê naparêze bêbingeh û ji rastiyê dûr nirxandin û diyar kirin weke her miletek mafê Kurdanê çarenûsê jî rewa ye. Îro ew dem e ku meriv bêje mafê Kurdayê çarenivîsî, mafê wan ê self-determînasyonê heye û ev maf alîkî vî mafê ha jî ku karibin dewleta xwe îlan bikin. Li gorî akademîsyenan niha ji bo serxwebûna Başûrê Kurdistanê fersendeke dîrokî derketiye û divê Kurd vê fersendê baş bi kar bînin û li gorî berjewendiyên neteweyî gavan bavêjin. Murat Ekîncî, Rûdaw, Amed.